Dembaş hevalno. Em ê di vê vîdeoya xwe de venirîna bijîşk û pirsên li ser tenduristiyê hîn bibin. Tu nexweş î? Nexweş im. Kerema xwe re bi lez bijîşkeke bixwazin. Ez îro qet ne baş im. Gazinda te çi ye? Qirika min diêşê. Di vê dera min de êşek heye. Diêşe? Ku dera te diêşe? Pişta min diêşe. Ji kengê ve tu nexweş î? Zikê min diêşe. Her tim dikuxim. Gazinda min ji bêxewiyê heye. Bêpaxivîn heye. Meredeke giran ez girtime. Ez bi hesanî behm nastînim. Min xwêdan da û nexweş ketim. Ez gelek kelijîm. Bedena min diêşe yan jî dişewite. Ez ne baş im. Halê min tune. Zimanê xwe derxîne. Destê xwe bide. Dikuxim. Piyê min ji geh çûye. Her tim sergêjî min digire. Ez dikarim çi bixwim? Niha ji te re van dermanan dinivîsim. Van vexwe. Bi zikê birçî bixwe. Ji vî dermanê rojê çend caran bixwim? Ji vî dermanê rojê sê caran bixwe. Van dijterefan bigire. Ku vê hebê bixwî dê kelaleta te dakeve. Ji van heban rojê duyan bixwe. Li xwe miqate be. Dermekeve ber sermayê. Pediviya te bi bêhndayînê heye. Divê tu bêhna xwe vedî. Tu dê di demeke nêz de baş bî. Hewce dike ku parêze bigirim. Çavê min yê rastê dûrahiyê nabîne. Çavê min diêşin. Nêzikahiyê baş nabînim. Ez rengan ji hev dernaxim. Çavên xwe baş veke. Li aliyê çep binêre. Bimiqe. Yan jî biniqe. Pê nivîsê bixwîne. Ev hejmar çend e? Ev kîjan tîp e? Berçavkan didim te. Spas ji bo temaşekirina we hevalno.